Dixwazim qasî ku zimanê min vegere ji were behsa malbatekê bikim. Kalikê wanê Ereb ji sirekê tê nebiyê wî Elî bi sirekê wenda dibe. Li herêma Toriyan navê her kalikekî wek efsaneyekî ye. Ereb, Mico, Elî, Ebdülkerîm û Mihemed Selîm. Rehm û edeleta dilê wan wek behrê ye. Navê kalkî Ereb di rastiyê de Ebdirehman e. Ji şengalê çawa dibe ji malbatê diqete û tê herema Cîzrebotan. Lê çima qetiya ye tu kes nizane. Sir e. Li Cîzrebota dibe qehweciyê mîrekî. Di dîwana mîr de xizmeta mêvanên wî dike. Rojekê ji bin xetê cerdek davêje ser kerî û sirûyên mîr. Kes newêre xwe bide ber û bi cerdê re şer bike. Ebdirehman hespê mîr yê bi cisn swar dibe û dide dû cerdê. Xwîn ketiye çavê wî. Bi tena serê xwe bi dehan merevan re şer dike û talanê şûn ve vedigerîne. Mîr li ser vê qenciya wî dixwaze geça xwe bide Ebdirehmîn. Lê Ebdirehman qebûl nake û ji bo mîr xwe jê re deyndar hîs neke, xatirê xwe jê dixwaze ji wir vediqete û tê baskila gêvil. Li vir diçe ber bezê axayekî. Çima ku ji başûr hatiye dewsa navê wî Ebdirehman li vir bi navê Ereb gazî wî dikin. Ev nav li ser wî dimîne û yê ji toremên wî re jî bêjin Erebiyan. Di demeke kin de bi pisporiya xwe dikeve çavê axê. Axa qedrê wî di ser xulam û xizmetkaran re digire. Hin kes hesûdiya dikin, diçin ji axê re dibêjin weleh şivanê te yê Ereb çav berdaye geça te ya kulîlkê. Axa mirovekî zana û dîtiye bi hêrs tev nagere. Roja ku kulîlk diçe bêriyê her du kurên xwe pey wê dişîne. Dibêje hela herin û ji dûr ve dîna xwe bidinî. Ka çi diqewime? Bi şansa li wê rojê jî Ereb nexweş bûye. Kulîlk bang dike, dibêje bira min nanê te aniye, wer nanê xwe bigire. Ereb dibêje xwişkê ez nexweşim. Ji kerema xwe re cihekî de daliqîne ez ê bên bigirim. Kulîlk bi tena serê xwe dotinê xelas dike, bi tenê dema kulîlk ji bo barkirina meşkan alîkariyê dixwaze, Ereb tê bar dike û kulîlk vedigere malê. Her du kurik diçin ya dîtî ji bavê xwe re dibêjin. Axa ji ser vê bûyerê kulîlka xwe bi Ereb re mehr dike. Lê Ereb naxwaze bin siya axê de bijî. Kulîlkê hil dide û ji wir jî bar dike, diçe pişt kerboran. Şatrayê cîhû war dibe. Ji wan re heft kur û geçek dibe. Sal wek avê diherikin. Zar mezin dibin. Zarên kurîn xort û leheng, geça wan jî wek hûriya bedew e. Li wê gavê herema lêne dibin serweriya mîrê Erbayê de ye. Mîr zalimekî bêînsaf e. Zilma wî ya herî mezin jî çavberdana kehçan e. Dilê wî bixwaze keçên kê bedew bin, dişîne dide anîn û çend rojan li ba xwe digire û paşepê şûn ve dişîne mala bavê. Ji ber vê zilmê, ji şermana ne kes li rûyê hev dinêre
نجی طاقت که هم بردرکه میره عربای دما گچا عرب جید خوازه کره عربی پچوک مجول پرانکه چید که مجبل پر دشبه خوشکا خو هیچ رودانا ویجی در نکتیه روژا خوشکی سیار دکن خیلی اول خود که لگوری پلانه مجول لیخه میر بکشه و ایگر بری قوناغی ده عربشی به تولی هر شش گرین خوی دن ایش بینه سر قوناغی میر که ایواره تی سر لوینی خو مجول رو بخیلی خنچر جبر خود دکشینه و حفده خنچران میر دخه و ایگر بری قوناغی ده و دورانا میر عربای هدوشینه گلی هرمی دورا عرب و کران بر هف دبن و وی مالباته دکن ریبرین خو عرب جی هر کرکی خو لآریه کی هرمی جهت که مرات دشینه زنگان عبدالرحمن دشینه ایزار خلیل دشینه خلیلا قاسم دشینه بامرد شریف دشینه شمسی جعفر دشینه گیری مجوجی دشینه چیلک بنده بن امی د چیروکا خوی بیدا بحثا سروریا مالباته چیلک بکن